Di vê vîdyoyê de dixwazim jinekê Kurd bi we bidim naskirin ku ev saleke li zîndana Evînê ya li Tehranê girtiye. Werîşê Muradî. Werîşê Muradî bêriya ku were girtin xwedî jiyaneke normal bû. Bi sporê re eleqedar dibû. Di nava malbata xwe de bû. Şagirtên wê hebû. Dema ku hêzên Daişê êrişê ser Kobanê kir, yek ji kesên ku bû xwedî hestên netewî, yek ji kesên ku vîcdana wî ket dewrê, zorê li wê kir biçe Kobanî şer bike, li hember wan hêzên tarî bisekine, Werîşê Muradî bû. Çû Kobanê, şer kir, birîndar bû. Piştî demekî bû hedefa hêzên dewleta Tirkiyê jî li Kobanî, neçarma vegere Rojhilatê Kurdistanê lêbelê beriya salekê hat girtin. Ez pir dirêj nekim, Werîşê Muradî roja çarê tebaxê dadgeha wê hebû, lêbelê derneket. Sedemê derneketina wî ya dadgehê jî cezayê îdamê ku li du hevalên wê yê jin hatibû birîn. Helbesta wî protesto bû. Dixwast bala cîhanê, bala her kesî bikişîne ser cezayê îdamê ku li her du hevalê wê hatine birîn. Pexşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî. Ji ber vê yekê çûyîna dadgehê red kir. Nameyekê jî gel ranivîsand. Ev name hat berdestê me, nameya Werîşê Muradî wiha dest pê dike. Ji mehekî kêmtir e cezayê darvekirinê dane çalakvanên jin Pexşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî. Ev bêçaretiya Komara İslamî ya Îranê ye. Ez ji ber ku jin û Kurd im, ji ber ku di nava lêgerineke jiyanekî azad de me, ez bi serî rakirinê hatim sûcbar kirin. Ev salekê girtî me. Ez ji bo biryara darvekirinê ya li dijî hevalên min Pexşan Ezîzî û Şerîfe Muhemedî protesto bikim, naçim dadgehê. Dadgehek ku biryareke adîlane nede, nas nakim. Bi dehan caran min parastina xwe dibin şertên zor û zehmetên lêpirsînê de kir. Li vê carê nameya xwe ya parastinê ji bo gelê xwe yê her tim şiyar, zana û alîgirê azadiyê birê dikim. Ez ji gelê xwe dixwazim min û karê min li gor pîvanên edaleta civakî darizînin. Li Kurdistanê jiyan di warê hiqûqî, aborî, siyasî, perwerdehî û her wekî din de tê wateya bêkarî, xizanî, cudakarî, girtin, îşkence, darvekirin û tê wateya kuştina kolberan, wekî şehîdên nan têne binavkirin. Wekî jinekî ez xwe dispêrim dîrokê, xwe dispêrim çand û nasnameya xwe, lê rewş her tim bîye sedem ku tu ji nasnameya xwe dûr bikevî, ji cewhera xwe birevî. Wekî civakek ku bi dagirkirin, zayenperestî, nijadperestî û holperestî re rûbirû maye, li ser bingeha nasname, bawerî û çînî hatiye tepisandin. Em bi navên şaş hatin sûcbar kirin. Em bi navên şaş hatin binçavkirin û girtin. Me îşkence dît, em hatin darvekirin. Weke kes, weke civak, me xwest em ji amûrtiyê rizgar bibin. Me xwest em bibin xwediyê hebûnekê. Em weke amûrekî hêza me ya îfadekirinê tunê ye. Dema em nasnameya xwe ya civakî îfade dikin, em bi cudakariyê re rûbirû dimînin. Wan salên ku min xwe nas kir, ne tercîha min bû ku ez zozanên Zagrosan ku lê mezin bû me biterîkînim û li Rojavayê Kurdistanê bijîm. Li pêşiya min du rê hebûn. Ya bibim amûr û jiyanekê bi zextê ku min ê tu carî tê de li ber xwe nedaye qebûl bikira, yan jî ez ê rastiya xwe ya hebûnê bijiyama. Ji ber vê yekê min lanet li tarîtiyanî û mûmek vêxist. Di dema destpêka xwendevantiya xwe de ez di werzişvan bûm. Bi sporê re mijûl bûm. Ez hem bûm mamoste hem jî bûm piştevan ji muhtacan re. Min jî ji xwendevanan dersa hêzê digirt. Piştî demekî min fikr û felsefeya avakarê divê çawa were jîn nas kir. Ev fikr û felsefe dikeve kurayiya heqîqeta civakê. Li ser vê bingehê li cihên cuda yên rojhilata navîn ez bi pirsgirêkên jinan yên civaknasî re mijûl bûm. Min ferq kir ku birînên jinan ên hevpar hene. Xebatên hevpar dikarin bên meşandin. Di dema êrişa Daişî ya li ser Rojavayê Kurdistanê de ez çûm bajarê Kobanê. Me li hember vê hêza ku dixwest ronahiya rojhilata navîn tune bike, şer kir. Tu dewlet li dijî vê hêzatarî nesekînî. Dewleta Tirk piştgiriyekê tam dida hêzên Daişê. Bi hezaran jinên êzîdî revandin, esîr girtin, wekî ganîmeta şer firotin. Ez li dijî Daişê tevlî têkoşînê bûm. Jina hêşyar tê wateya civaka hêşyar. Civaka hêşyar jî pîroziyên kapîtalîzmê dixe lêpirsînê. Li vê derê me fehm kir ku hebûna jinan di jiyanê de tekîliya azadiyê ye. Li dijî Daişê ez tevlî têkoşîna Mertal bûm. Birîndar bûm.
êdî derfet û hêza min nema li ciyê berxwedanê bimînim. Ji bo berdewamkirina xebatên xwe yên civakî, perwerde û lêkolînan vegeriyan Rojhilatê Kurdistanê. Di vê pêvajoyê de tekoşîna min ya li dijî Daişê bûbû sedem ku navê min di lîsteya mirinê ya hêzên îstixbarata Tirk mîtê de cihî bigire. Ji ber vê yekê hebûna min ya li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Herêma Başûrê Kurdistanê dihate wateya gefa suîqastê ya ji aliyê dewleta Tirk be. Di salên dawîn de min qeda sosyolojiya jinan dîroka ku nehatiye nivîsandin lêkolîn kir. Min hewl da şopên civaka dayîksalar bibînim û bipirsim ka li ciyekê ku demekî bûye warê xwedawendan çima întixar û kuştinê jinan ew qas bilind e. Di yekê tebeqa 2023 de li ser rêya Senan de çi kamyeran ji aliyê hêzên Wezareta Îstixbaratê ya Îranê ve hatin girtin. Di dema girtinê de gule berdan, camên seyirê şikandin, îşkence û êrişa fîzîkî kirin, şerê derûnî meşandin. Lêpirsîna di hûjreya yek kesî de îşkenceya spî em jê re dibêjin 13 rojan dewam kir. Ji min re gotin wehşî, gotin te jinbûna xwe wenda kiriye. Çima nagirî? Herî dawî tu kengê giriyayî. Herî dawî te kengê bihêna gulîlkekî hilgirt. Paşê ez şandim qewşa di Sûd û Nehan a girtîgeha Evînê. Li wê derê 4 mehan di Lêpirsînê de zextê li min kirin. Di nava van zextan de îşkenceya spî, senaryoyên derewkar û binakok, gef, tehdît, suîqasta kesayetê, bi darê zorê îtiraf girtin û her wekî din hebû. Êşa zêde ya serî, timî xwîn avêtin verşandin, zêdebûna êşa stû û naftengî diyariyên wan rojan bûn ku min di hûjreyê yek kesî de derbas kirin. Bi gotinekî din tiştek ku îhtimal hebû dewleta Tirk li min bikira Wezareta Îstixbarata Îranê pêkanê. Di bîstê kanûna 2023 de ez şandim qewşa jinan ya Evînê. Di dawiyê de di nehê Nîsana 2024 de li Dadgeha Şoreşa Îslamî ya Tehranê ya hejmara 15 bi sûcbariyên endametiya komekê muxalîf ya serhildanê hatim darizandin. Lê pirsa bingehîn ev e. Şerê me li hember Daişê çima wekî şerê li dijî Komara Îslamê tê dîtin? Daişê serê me jê dikir, lê Komara Îslamê jî serê me bi sêdarê ve dike. Tu zanîneke siyasî hukukî ne di wê astê de ye ku karibe vê paradoksê çareser bike. Wê demê em şiyar bin. Di pêvajoya girtîmayîna min ya salekî de tenê sê meh û nîv mafê me çêbû malbata xwe bibînim. Di demên li pey wê de ez di hûjreyê yek kesî de mam. Yan jî mîna niha li qewşa jinan mam. Lê di derfetên tecrîtê de bû. Piştî 10 mehên li ser girtîbûna min re derbas bûn di navbera rojên 15-17 Gulanê, bê ku paşa roja min û sicîla min li ber çav bêgirtin, ez bi Daişê re xistim heman kefeyê û weke terorîst binav kirim. Di van sê mehên borî de wan hewl da sûçê nû li min bar bikin. Ji bilî guhdarîkirina îddiayên pûç û bêbingeh, lêpirsînên bi pêşniyazan, heqaret, gefên kuştinê, provokasyon, zexta ji bo îtirafkirina bi zorê, pirsgirêkên din ên vê serdemê bûn. Niha di ser lêpirsîna dawî re nêzê 3 meh derbas bûne. Ne mafê parêzerên min heye ku dosya jinûva lêkolîn bikin, ne jî mafê min heye bi parêzerê xwe re hevdîtin pêk bînim. Ez niha di heyama qedexeya ragihandin û hevdîtinan re derbas dibim. Niha li paşa rojê li rêya ku ez geriya me dinêrim. Ez tiştên ku min kirine diparêzim ji ber ku min tu dem û ciyan de hêrî piçûk jî êrişekê li ser can û malê kesî nekiriye. Tenê sûçê min hest û berpirsyariya civakê ye. Ez hê jî tekoşîna xwe ya li Kobanê ya li dijî hêzên terorîstî yên Daişê diparêzim. Heta bi dawîbûna hemû zilm û zordariya li ser jinan, ji Kurdistanê heta Belûcistanê, ji Îranê heta Efxanîstanê, heta gihîştina îdealên jin jiyan azadî, heta dawî ez ê tekoşîna xwe bidomînim. Di dawiyê de ez dixwazim amaje bi wê yekê bikim ku di nava sala derbasbûyî de tu gomanekê min ya herî piçûk jî çê nebiye ku ez karibim erkê xwe yê mirovî li hember civakê, bi taybetî li hember jinan pêk bînim. Ez jinekê Kurdim ku li rojhilata navîn dijîm. Tenê ji bo xwe nejiyam. Ji bo azadiya civakî ya niştecihên herêmê çi ji destê me hat min kir, ez ê vê yekê berdewam jî bikim. Ji ber ku jiyanekê bi nirx, bi qîmet, azad, hêjayek ku mirov di oxira wê de jiyana xwe bide. Divê jiyan yan bi heybet, watedar be û bi azadiyê were xemilandin, yan jî divê nehêjînin. Werîşe Muradî, qewşa jinan ya girtîgeha Evînê.